Guhdarvanên hêja dem baş, dema we xweş. Di radyoya Dengê Gel de bi bernameya Aheng em bi we re ne. Ez Memo Gul bi xêrhatina we dikin. Em hêvî dikin em bi hev re, bi mêvanên xwe re, bi hevalên xwe yê li stûdyo hazir in, em bi we re demekî xweş derbas bikin. Serî de ez dixwazim di her bernameyê de hevalên me yê ku beşdarî bernameyê dibin, di perkusyonê de Murat Bakrak, di gîtar û tomarkirina bernameyê de Mazlûm Rewşen, Em ê û ez Memo Gul, em ê di her bernameyê de bi we re bin. Em hêvîdar in demekî xweş em ê bi hev re derbas bikin. Bernameyekî nû ye, bernama yekemîn e. Di vê bernameyê de ji me xwest em mêvanekî xwe yê taybet, hunermendekî hêja em dawet bikin. Em ji hunermenda hêja Beser Şahîn re gelek spas dikin. Qebûl kir hat bernameyê em bi xêrhatina wê dikin. Tu bi xêr hatî. Tu nav xêrî dibe Walî Memo. Bernama bi navê Aheng. Aheng û Radyoya Dengê Gel ji gelê me pîroz be. Gelek spas. Bi riya bernameyê te nû ez silavê rêzê xwe ji bo guhdarvanên me dişînim û hêvîdar im ku ew radyo bi rastî jî wekî ku hûn ked didin, wekî ku hûn dixwazin bibe dengê gel, ew ê bibe dengê gel. Serkeftin, serkeftin ji te re. Gelek spas dikin. Ew çax em em ê hên pir sohbet bikin, em bi muzîkekî dest pê bikin. Tamam, em ê dest pê bikin. Em ê bi strana mamosteyê me yê hêja û nemir û kedkarê çanda gelê Kurd, hunermendê enternasyonal em bi rêzdarî bîr tînin serî de, mamoste Aramê Tîgran, strana Ey Dîlberê em ê dest pê bikin û ji bo gelê xwe. Ser sera, ser çawa. Li bavê min bû zivistan Ay dîlberê dem gulistan Li bavê min bû zivistan Ay dîlberê dem gulistan Ay dîlberê dem gulistan Çi nasîb û baw û bostan Wêran ez im malêm xirab Ay dîlberê detmename Feqîtiran îdî kale Nexweşikî pir bê hale. Tu hem gulî hem rêhanî Tu hem derdî hem derîmanî Tu hem gulî hem rêhanî Tu hem derdî hem derîmanî Tu hem derdî hem derîmanî Hem hekîmî. Hem lokmanî wêran ez im malêm xirab Ay dilberê detme naleme Feqî têran îdî kale Nexweşikî pir bê hale. Dezdîn kirim berdam dînê wêran ez im malêm xirab Ay dilberê letme naleme Feqî tîran êdî kaleme Nexweşikî pir bê haleme Ay dilberê detme naleme Feqî tîran êdî kaleme Nexweşikî pir bê haleme. Gelek spas dikin saeta te û saeta me xweş. Destê we hemû ya sax be. Sax be spas. Ji te re jî spas. Heval Beser niha ev bernama me wisa sohbetên xwezayî em ê bikin. Em wisa pirsekî klasîk ji te re bipirsin. Kîjan salê de te bi dest bi muzîkê kir? Te çawa, te ji kî îlham girt? Tu karî hinekî behsa wan dema bikî? Belê. Ez bawer im ew bername bi riya Radyoya Dengê Gel zêdetir ez bêjim girtiyên me jî guhdar bikin. Belê. Girtiyên azadiyê. Erê, girtiyên azadiyê. Şervanên azadiyê. Ez silavên xwe yên germ ji vir bi rastî bi riya bername tê dişînim ji bo hemû hevalên girtiyan û hevalên ez bêjim têkoşerên ser çiya. Gelê me yê qehreman her wisa hemûyan. Belê. Niha ez bêjim çi Memo heval em gelekî cara bersiva wî pirsê daye. Ez bi xwe ji herêma Koçgirî me. Ji eslê me kal bavê me berê 300 û 305 sal 50 sal çûne herêma me Koçgirî. Ji Dêrsim çûne. Lê wek xwe mane. Yanî paqij mane. Warê ziman de paqij mane. Warê çand û huner de. Warê çand de paqij mane. Nasnama xwe parastine. Lê bîr nekirine. Ez bêjim herêmêk hatine, ciyok hatine, navê wan çiyan jî parastine. Herêmêk tê de mayane ew navê çiyayê yên ku hatine hemû danine wan de ra. Em Wekî ol jî em însan in, ez bêjim herêm bi elewî ne. Kurdên me yên ehlê heq ez bêjim baştir e. Riya heq in. Kurdên me yên qizilbaş in riya heq in. Xwedî ez bêjim çandekî paqij, zimanekî paqij û her wisa jî ew herêm xwedî warê huner de jî pir dewlemend e. Wekî bîrekî kur e bi rastî jî. Ez ji wê herêmê dayik bûme. Min çavê xwe li wê herêm vekirine. Bi rastî jî ez dibêjim wekî hest, wekî daxwaz, wekî çawa bêjim fikrê huner ji hestê min ji zaroktiya min de. Min xwe nas kiriye, nas nekiriye yanî tê bîra min ez bi strana gelek girêdayê me. Min tim strandiye yanî. Na ji xwe kesên ji Koçgirî derketine stranbêjê wan bala min kişand hem muzîkjenê wan hem jî stranbêjê wan rastî jî pir însanên bi nirx hene. Yanî hunermendên bi nirx wisa hunermendên ku em nas dikin destpêkê de mesela rehmetî Hasret Gultekîn. Belê. Ne tenê stranbêj, ne tenê muzîkjen lêkolînê jî kiriye. Pir lêkolîn kiriye di derheqê muzîka Koçgirî. Hasret Gultekîn generasyonekî, nifşekî şopa kal bavê xwe bûye, dapîrên xwe bûye. Însanekî ciwanekî, zarokekî wisa ye yan hewqas ku bi rastî jî dibêjin ya xortekî, ciwanekî yanî şopa kevne kelepûrên xwe ye. Gelekî lêkolîn kiriye lê bi rastî ew şopê ku ew dixwaze xwe bigihîne jî pir dewlemend e. Yanî berê wê jî mesela em bi riya pîrên xwe. Ew pîrên me ew niha dibêjin ya tembûr, tembûr dest pîrên me de bû. Niha îro gelekî pêş de çûye û pir însan jî kar tîne û pir însan niha vegeriyaye ser wî ruhî. Ew ruh destê pîrê me de bû berî. Îşte Hesret Gultekin şopa wana de bû. Ji ber wê yekê jî pîrê me di wê herêmê de çandeke pir dewlemend hiştiye ji bo me. Ez dikarim wê bêjim. Yanî me jî em jî zarokê wî axî ne, zarokê wî civakî ne. Min çavê xwe vekiriye nekiriye malbatekî hunermend. Birayê min bi xwe du birayê min. Belê xoce. Tu jî nas dikî yek. Belê belê em nas dikin. Bi demdirêjî bi rastî jî ez bi saxiya wê birayê xwe jî dikarim bêjim wisa min dest pê Yani min gava avêtiye ser sahnê. Ji mal derketime, ji mal stran gotinê derketime, min gav avêtiye ser sahnê bi riya birayê xwe, birayê min alîkariya min kiriye. Ez wê bêjim. Ew jî tembûrvan bû? Ji min re lê dixist erê. Ne wisa? Erê. Di koma çiya de jî ew jî cî girtibû? Berî koma çiya min û birayê xwe gelekî bi beytên elewiya. Belê. Beytên elewiya me gotine. Heya ku no deman 88 nihot dûra Min ji xwe biryarê xwe dabe ku gava ez albûmek çêkim bi kurdî, zimanê dayika xwe. Berî koma çiya min albûmek çêkiribû solo. Berî neçe me vebe. Em stranekî bigirin piştre em herin wan dema. Me baştir dibe. Tamam. Kîjan stranê bigirin? Çêkin. Stranekî em ji bo girtiyên xwe bêjin. Ew stran jî strana dîsa hunermendê me yê hêja û nemir Bi rastî jî ciyekî wê taybet di strana kurdî de heye. Elî Temel, Şehîd Elî Temel. Ez dixwazim strana wî heval bi riya wê stranê jî ez heval Elî Temel bi şexsê heval Elî Temel jî hemû şehîdê xwe bîr bîtin. Bi rêz bi bîr tînin. Erê. Ew jî bi xwe girtî bû gava ku ew stran nivîsandiye ji bo girtiyên xwe em bêjin Rozerîn. Dilê min bûye hêlîna beriyan Dera bin hesin dorê peciyan Dilê min bûye hêlîna beriyan Dera bin hesin dorê peciyan Şewq û tirîja rozerîna min Tîna botanê dide dilê min Tîna botanê dide dilê min Zarokên biçûk nema dilîzin Talqe be îman dor digerin Zarokên biçûk nema dilîzin. Barînim. Dayikên hêja teşiyan arêsi Bokê delalên çavan kil nakin Dayikên hêja teşiyan arêsi Bokê delalê çavan kil nakin Keçen dilzirin xew dila digirin Keçen dilzirin xew dila digirin Ewrê barûdî xwîn dubarînin Ewrê barûdî xwîn dubarînin. Ji esmanê şîn bombe dibarin Sînga axa min tev qelîşandin Ji esmanê şîn bombe dibarin Sînga axa min tev qelîşandin Dar û zîlî me tev şewitandin Dar û zîlî me tev şewitandin Dehl û rezî me tev hilweşandin Dehl û rezî me tev hilweşandin Dilê min bûye hêlîna beriyan Derabin xesin dewrê pêçiyan Dilê min bûye hêlîna beriyan Derabin xesin dewrê pêçiyan Şewq û tirîjan û zirîna min Tîna botanê dide dilê min Tîna botanê dide dilê min. Saet xweş hevala Beser. Spas dikim. Wala em hinekî ji me re bûn nostaljî. Erê, em îro hinekî nostaljî bêjin. Yani ev albüm em niha dikarin behsa vê albümê bikin. Niha dema behsa stranbêja tê kirin her stranbêj bi hin strana wisa navê wan derketiye an jî nav ewkê xwe çêkirine. Yani ê te jî li gor min yani strana Rozerîn e belkî wekî nasnameyekî. Pir stranê te hene wisa bûye aîdê gel. Yek jî ji vana ye. Te hinekî karî behsa wan dema bikî, behsa koma çi ya demên Neçemê an jî berî wî. Rastî jî demekê agir bû. Dema, dema serhildanan bû, dema rabûna ser piyan bû. Şiyarbûna gel bû, pir germ bû. Sazî jî hîn teze ava bûbû. Navenda Çanda Mezopotamya ji xwe hûn jî amade bûn. Yanî Ez ew çax li Adana bûm. Tu hîn li Adana bû lê bi rast girtina bînayetê bigire heya ku roja yekem me ew niftê girtiye em ketine hundirê bînayetê ez tê de bûm bi xwe şexsê xwe tê de bûm. Em bi grûp wekî grûp koma çiya bûn. Mezra Botan hebû. Em rûniştin civîna xwe ya yekemîn jî me ser kursiyê me tune bû, sandalyeyê me tune bû, li ser xalîçeyek tenê xalîçeyê em rûniştin civîna xwe çêkir. Dem demekê min got yanî hêşyarbûn bû giştî tevayê seranserê Kurdistan bayekê rabûnê bû. Sazî ji demekê kurt de. Gelekî bandor da ser civak metropolên Tirka de ez bêjim taybetî Stenbol. Dora şaxê xwe vebûn. Çawa bêjim yanî bi çand grûba dest pê kir me demekî wisa kurt de nêzîkî ez bêjim salekê me dît ku em têra têra xwe nakin yanî têra karê xwe nakin. Çewqas zêde eleqa zêde mezin bû. Pêwîstî bû ji ber ku Em jî gav bûn, gava yekem bû ji bo wî yanî çi dibêjin pêwîstiya civaka xwe, bersiva civaka xwe. Demekî xweş bû, hevaltiyekî bi rastî jî yanî rê hevaltiyekî destpêkê her tim cuda ye. Çima ji ber ku zehmetiya wê demî, parvekirina wê demî, bi hev re afirandina wê demî, ruhê wê demî cuda bû yanî gelekî cuda bû. Ji ber wê jî hewqas serkeftî bû. Tu bi xwe jî şahid î yanî demekî kurt de pir. Belê belê ew çax em li Adana bûn tê bîra min ya album derdiketin gotin turneya Neçemê heye. Ji hatin Adana ew çax min rehmetiyê Şehîd Alî Temel nas kir. Ya ji bo me ecêb heyecanekî mezin bû. Me jî digot ecêb em jî karin bibin endamê NÇM'ê. Ew çax ez hên ne endam bûm. Em li Adana diçûn dawetan, ew çax dawet çawa bûn? Wekî serhildan çêdibûn. 4000, 5000 kes not û yek not. Ama xeyalê me hebû ku me NÇM'ê bihîst, me got Hêvîdar in înşallah em rojekê em jî têkevin nav xebatên wê. Tu jî yek ji wan zarok û ciwana bû ku tu te xwe ew ba hat ser pêşê zanim yanî. Tabî. Yanî ew çax heyecanekî ecêb hebû yanî ne wisa ha. Yanî di her awayî de. Ama aliyê çandê de jî. Îşte ev albûmê we derket Koma Çiya. Yanî komî jî ez dikarim wisa bêjim destpêkê ez û Hüseyin İlden yanî genim tê naskirin. Erê genim bû. Na, serî de ez û Abdulmelîk Şehbekir bûn. Belê. Hîn ne çeme tine bû bînaya, yan wekî cîh tine bû. Haziriya cîh hebû. Me yanî hat xwestin jî me jî ew pêwîstî dî ku em ê wisa grûpekî baş amade bikin. Abdulmekbekir Şehbekir, Abdulmelîk Şehbekir bi xwe xwendevanê Unîversîteta Tib bû. Belê. Ji çi dibêjin çapa. Dihat em dihatin ba hev, me hev du nas kir, me dest pê kir di nav xwendevana me ew mektebên xwendevana me dest pê kir, dûra gênim hat, dûra Zana hat, Yekbûn hat, Leyla hat û em Xalo. Xalo tim tê de bû. Xalo tê de bû ne? Xalo jî serê de tê bû. Xalo jî birayê min e. Birayê min e erê. Keda wê pir mezin e ez wê bêjim. Belê kedkar e. Yani ser min jî mezin e. Silavê xwe jê re dişînim. Erê wallay. Tabi em dibêjin xalo ama navê wî Xalit e. Erê. Dûra jî hevalê Alî Temel, Şehîd Alî Temel û Celal. Celal Ekin. Erê Celal Ekin hatin tevlî me bûn. Di wê demê de grûp mezin bû, ji xwe zaten haziriya albûmekî hebû, bi helbestên Alî Temel jî hîn rengekî cuda derket tabî. Giranî taybetî hemû hel stranên heval Alî Temel bûn û mizgîn li we heval strana Abdulmelîk Şexbekirê ew ya wê ye. Ê min jî stranek tê de hebû hê gelerî jî hene ema piranî jî hevalê Alî Temel e. Ya di wê albûmê de her stran wisa hît bû em çawa yan bi serê xwe stran bûn. Repertuarekî bijartî ye rast. Gelek gelek xweş bû. Bijartî bû. Ê tabî xebatên di wê demê kolektîf bûn, bi hev re bûn, dema stranekî çi tê çêkirin, melodiyekî an jî gotinekî tê nivîsandin, belkî mehekî de stranekî dihat çêkirin. Yan ne wek niha, ferqa niha û berê ji ber çi em behs dikin, behsa wê demê, nifşên nû nizanin. Rastî jî ev nifşên niha yanî kedên çawa hatiye dayîn. Bi çawa dihatiye dest pê kirin. Çi bedel hatine dayîn, însan hunermendên wê çaxê jiyanekî çawa jiyandine kes nizane çawa çêbûye. Kom ava bûn hevalê Memo, kom ava bûn taybetî komên muzîk gava ku wisa yanî hedefekî wan hebû ku xwe bigihînin gel û herêm û herêm çi bêjim bajar û bajar. Nahiye û nahiye, mahale û mahale me xwe gihand ji wekî çalakî. Ji ber ku bandor, bandorekî mezin ser gel çêdikir me ew dît. Û rastî ji bersiva wê jî yanî çêbû. Bersiva wê kêdê jî çêbû. Gava ku em diçin wan herêma jî ew dibûn nava wî karî de jî êrîşên hewqas dijwar. Beramberî hewqas êrîşên dijwar yanî girtin çêdibû, îşkence çêdibû, lêdan çêdibû. Yanî li gel wan zor û zehmetiya jî bi rastî jî armancekî biryarên wisa hat yanî pêş ket. Belê yanî demên rastî jî pir xeter wextên xeter bûn. Pir cara em bi mirinê tiştên xweş tiştên xweş derketin di wê demê de. Ama me jî ew mirin da bi ber çavê xwe heval Memo. Em li malê derketin. Ez bi xwe yek ji wan bûm. Ji xwe zaten dema faîlî meçhûl dest pê kir, hemû rewşenbîrên me dihatin kuştin, ekonomîstên me hatin kuştin. Û heya enstîtuyê Apê Mûsa hatin qetilkirin. Yanî do me jî hemû yek û yek jî do me jî bû. Bi gava ku em ji malê derdiketin me xatirê xwe jî malê dixwest. Dibe ku em êvarê venegerin. Yanî ew psîkolojî me mirin dabû ber çavê xwe. Bi rastî jî bi mirînê em meşiyan yanî di wê karê de. Bes îşte ji ber wê serket. Ez zanim çunkî ez ji Adana dema ew çax tevlî Koma Azad bûm. Tevlî Koma Azad bûm gotin li Diyarbekir li Amedê şaxa Neçemê vedibe em jî çûn. Dema salê sala 92 meha şeşa bû bawer dikim em çûn. Yani rojekî me tenê em çûne dawetekî di nav salekî de. Heta 93 Newroza. Yani îmkanekî wisa çênedibû em derdiketin derve tîman me digirtin têra me li me dixistin û dişandin. Tenê em çûn dawetekî di wê demê de daweta ew jî Nemir Tahir Elçî wê rojê hevalekî got em çûne daweta wî me ew çax nas nedikir. Belê belê dawetekî tenê çalakiyek tenê me çêkiriye wekî şahî li Amedê ew çax ew bû wekî din tu îmkan tune bû. Rastî jî demên hinekî zehmet bûn. Em behsa van tişta dikin nirxê nifşên nû Bira zanibin ku di wê demê de çi hatiye kirin, xebatên çawa dikin hatiye kirin. Mesela Mazlûm Rewşen li vir e, Koma Rewşen Neçemê. Ê rastî jî demên pir ewk derbas kirine yanî komên Neçemê. Hem kedekî mezin heye hem jî di nav bêîmkaniyeta de, îmkanên biçûk de Mûrat dîsa Heta dawiyê Mûrat dîsa li nav saziyê de bû. Tu zanî çi heye Memo? Gava ku bîr û bawerî hebe û gor li gor wê jî dibêjin ya yanî îstîqrareke hebe û keda wê hebe hîç tiştekî pêşiya wê nagire. Na. Me ez ji ber ku wê demî zanim yanî pêşiya wê nayê girtin. Ez hatim binçavkirin ji min re çi gotin di binçavan de digot ku me wexta we Me got ew ji wekî ew çepên din yanî rêxistinên din ji xwe re saziyekî vekirine û werin ba hev hinek heve û hewesa xwe bigirin û belav bin. Lê we çawa gav avêt hûn zêde bûn, hûn zêde bûn, hûn zêde bûn we bi xwe ji xwe xwe neman we gel rakir ser piya ji ber wê jî hûnî karê hunerî tenê karê hunerî nakin ji min re wisa got. Rast e. Ê dewlet pir li ser neçemê heta 95 jî em derketin ji wir pir disekinî. Yani digot yani em ê we hilweşînin yani ev xebat gerek nemîne. Yani bi awayekî gihîştin armanca xwe lê ewqas Kedkar derketin, ewqas xebatkar derketin ji Em gihîştin armanca xwe ji ber ku gelê me şiyar bû, gelê me rabû, gelê me wekekî me xwest. Belê. Wekekî me xwest. Niha em me zêde axaftin kir varge em stranekî din jî heval beser. Ew stranê jî tu bide naskirin. Ez bidim naskirin. Tamam. Ev stran jî li ser jina Kurd li li Rojhilat Rojhilatê Kurdistanê ji aliyê dewletê ve hatil qetilkirin. Jîna Amînî belê belê salekî. Yani min melodiyekî çêkiribû heval Beser jî gotin nivîsand. Yani te gotin nivîsand. Yani hêvîdarim me hên klîba wî jî çênekiriye lê hêvîdarim klîbekî xweş jî derkeve. Hûn jî biecibînin. Stranekî nû ye. Gelek nû ye. Stranekî nû ye. Jîna Amînî. Em bi riya wê stran ji silavê xwe bişînin li Rojhilatê Kurdistan. Belê. Kesk û sor ser xwe bire, destê çen û kure berz ke. Kesk û sor ser xwe bire, destê çen û kure berz ke. Jina avî rindeka, rindeka ma kirmancana. Jina avî rindeka, rindeka ma kirmancana. Porê delalam sembolo, destê çen û kure berzo. Porê delalam sembolo, destê çen û kure berzo. Welatımı Kırmancıya, royımı ser federiya. Welatımı Kırmancıya, royımı ser federiya. Hardımı hardi devreso, rojhelati welatiya. Hardımı hardi devreso, rojhelati welatiya. Layı asari ezani, kınaması zorani. Layı asari ezani, kınaması zorani. Name mejina amini, ez kılama canukani. Name mejina amini, ez kılama canukani. Jina amini rindeka, rindeka ma kırmansanay. Jina amini rindeka, rindeka ma kırmansana. Porê delalam sembolo, destê can û berzo. Porê delalam sembolo, destê can û berzo. Saet xweş. Destê te ji xweş be, saeta te ji xweş be. Sağ ol, gelek spas. Dîsa tomarê vî Her wisa destê hevalê Mazlûm, Mazlûm Murad. Hem jî mîksê wî, Erê. masteringê wî Mazlûm. Perküsyonê wî jî Murad lê xistibû ji xwe. Belê. Her bijîn. Heval beser me behsa demên neçeme koma çiya kir. Piştre hatina tê, derketina tê Ewropa dest pê kir. Belê. Rêwîtiya me xilas nabe. Belê, rêwî, her tim rêwîtî. Em tim rêwî ne. Belê. Li vir jî îhtiyac hebû bawer dikim. Em çawa bêjim, yanî wekî têrekê bêyî baskin dervê welatê xwe. Em welat û welat difirin ji bo bi rastî bes ku ji bo azadiya welatê xwe, civaka xwe em hîna jî wekî têra difirin wisa. Tu karî hinekî behsa derketina xwe ya Ewropa bikî, em ê kêfxweş bibin ji bo guhdarvanê me. Derketina min a Ewropa sala 92, taliya yani dawiya 92, meha 11 bû ez hatim vira ji bo şevekî em hatin. Ez û hunermend. Hüseyin Îldan yanî Genim. Genim belê. Endamê Koma Çiya. Em bi hev re derketin ji bo şeva ez hatim vir tabî wî çaxê aslan me behsa neçe me kir êrîş hebûn. Em diçûn kongreyên HDP wî çaxê Halkın Emek Partisi bû. Em diçûn kongreyên wan erê. Yanî kongreyên ku çêdibû em diçûn ez bêjim şahiyên ku çêdibû em çûn. Me dawet çêdikir formalîte wekî şahî me derbas dikir em diçûn. Yanî dewletê dabû ber çavê xwe ji xwe zaten hîn êdî êdî binçavkirin û ez dibêjim dawa vêkirin û çêdibû. Xeberê min tune bû ku derheqê min de bir yanî dawa çêbûne. Ez derketim Ewropa gava ku êdî dema vegerê malbatê ji min re got ney. Ji ber ku tu çû dîrek hatin êrîşê hemû serî hemû kesên ku yanî malbatên me pirs kirine çûye ku derê ye. Yani ez filîtime, destê wan filîtime. Herî wallahî ji ber wê jî ez nikarim vegerim li vira mam. Min di nava bin siya Hunerkom de xebata xwe meşand. Li gel hevalên koma berxwedan. Car car wekî mîvan yan demekê wekî mîvan ez beşdarî Albûmê hevala dibûm. Erê hîn hîn nibû nebûbûm. Albûmekî hebû koma berxwedan bi mêvanê xwe re. Erê. Di wir de jî stranek te heye rast e. Tu re jî ez tevlî xebatê hevala bûm. Li gel hevala jî dem dirêj hêşt em ber berdewam kir yanî tu zanî. Piştî albûma te yê Nûrhaq ne? 93. Ew albûm jî pir albûmekî balkêş e stranên nav de. Ew ji bo sedemek çawa yani ew albûm bi ruhekî çawa çêbû ez derketime wira nikarim vegerim di wî warê de ji xwe zaten haziriyekî albûm min kirîbû. Bi repertuarekî bi rastî jî repertuarekî baş me disa ser kar kir. Bi wî albûmê êdî tu mecbûr mayî li vir êdî. Êdî nema nema. Tu nikaribûyî vegerî. Mesele ne albûm e xwezila ew rê yan nehatiba girtinî ez ê vegeriya ba ma bi rastî. Ama rê hat girtin. Erê albûma Nurhak jî li vir me amade kir wê çaxê. Tabî keda gelek hevala tê de heye ez bêjim. Yani tamam gotin ê min jî muzîk ê min jî hene jî hevalê Hekîm Sefkan jî gelekê alîkariya min kiriye bi rastî jî ew wekî helbestvanekî baş ê Kurda alîkariya Şehîd Serhat. Serhat wê çaxê. Keda wî jî gelekê di albûmê de. Erê di albûm de hebû rast e. Strana Roj Baş jî heye di vê albûmê de. Yani stranên piranî Doktor yanî gişt stranên wisa çawa bî Strana Doktor ya Hekîm Sefkanê. Belê. Yani gotin jî wê Nurhak jî Hekîm Nurhak na Nurhak gotin yê wê muzîkê min e. Yani me bi hev re kar kiriye. Ha belê. Erê muzîk yê min e gotin ya. Na na parçeyekî ê wî ye her timî. Erê. Gotin gotin. Gotin. Belê. Roj baş xwe zaten ez bawer im muzîk aliyê muzîk de hevalê Şehîd Serhat em bi rêzdarî bîr tînin hevalê xwe. Em bi bîr tînin Şehîd Serhat be. Şexsê wî de hemû şehîdên hunerî. Hunermendên ku me di doza azadiyê de wenda kirine hemû ye ji bîr tînin. Hevalê Serhat jî bi rastî însanekî hunermendekî çawa bêjim yanî bingehîn bû ji bo çanda me. Wendayekî mezin e ji bo çanda me ez wê jî bêjim. Rast. Erê. Bi alîkariya hevalê Serhat hevalê Sefkan bi hev re kar kirine strana Roj Baş. Ez hatim Melodiyê wî ne? Erê. Muzîka wî. Ez hatim 92 bû min dît ku ew wekî kom koma berxwedan derdiketin em jî wekî koma çiya derdiketin wê çaxa tavî ez û genim. Gelekî bala min dikişand ew stran. Yanî min xistibû dilê xwe ez ê wê bêjim. Wana jî got erê, hevala jî got erê bêje min jî albûma Nurhat got rastî jî nasname min bû ew ew stran. Ne rast Erê yanî doma Ew albûm êdî ew stran bû wekî marş. Dema neçe me Rozerîne rast e ama li Ewropa jî roj baş e. Roj baş e. Na min destpêkê de got ya niha hunermend piranî bi stranekî du strana ama ê te ne wisa ye ê te Pir strana te hatî naskirin. Ez hîna jî diçim şeva mesela şahî ya ew wekî nasnameyê derdikeve pêşiya min strana Roj Başerê. Ê ew nabe, kevn nabe. Ya ew dibe çi çawa yanî ez hez dikim pêşerojê wê çaxê gor mecalên û zurûfên wê demê îmkanên wê demê me çêkirî ama ez hez dikim nûjen bikim wê stranî bi formekî bi rastî hîn dînamîk ez ê wê çêbikim rast ew marşeke Sûridekî ê gerîla ye yanî lazim e ku jî re. Me digot em be dawiya bernameyê de çêkin lê em niha hinekî coşekî bidin wisa ne em niha karin me behsa albûma Nurhaqê bikin. Strana Roj Baş em ji guhdarvanê xwe re pêşkêş bikin. Bive bûna gulê ra, bive bûna gulê ra. Ji navçeyan dertê dilê me hemyan peyra. Ji navçeyan dertê dilê me hemyan peyra. Roj baş gerîla roj baş, roj baş gerîla roj baş. Her du destan rekin ke sor û zer vekin. Her du destan rekin ke sor û zer vekin. Geç û xortan silavkin, geç û xortan silavkin. Ji dil û can hemîskin wê Kurdistan vekin. Ji dil û can hemîskin wê Kurdistan vekin. Roj baş gerîla roj baş, roj baş gerîla roj baş. Lê du hevdu birêzin hemû huner û hêzin. Lê du hevdu birêzin hemû huner û hêzin. Kurdistan diparêzin, Kurdistan diparêzin. Kevokên aştîne bi zêrê zêr xêzin. Kevokên aştîne bi zêrê zêr xêzin. Roj baş gerîla roj baş, roj baş gerîla roj baş, roj baş gerîla roj baş, roj baş gerîla roj baş. Stranekî hên jî zindîbûna xwe diparêze, stranekî gelek xweş roj baş. Belê em diçin şeva tu jî dizanî. Stran direkt derdikeve pêşiya me. Rizî em jî bi coş lê dixin. Yani 30 salê, 30 salê ew tim di rojev de ma. İşte stran ev e ku ji xwe rojev de bimîne. Yani ew jî strana wekî Rozerîn jî gava ku însan hin tişta kar wekî huner biafirîne lazim e demdirêjî bifikire. Ê wisa ye. Heval Beser te heta niha çend albûm çêkir, te gelek xebatên te jî hene. Lê li gorî li gorî em bêjin nêzîkî 40 sale tu vî 35 sale tu vî karî dikî. Li gorî wî aslında albûm kêm in lê îmkan û derfetên hunermendên Kurd hinekî wisa ne. Yani çend albûmê te hene heta niha? Pênc şeş albûm min hene. Min got işte berî ku Navenda Çanda Mezopotamya vê wekî avabûn wî hazirê avabûna wî min çêkiribû solo bi navê Bêrîvan. Dûsa işte Koma Çiya li gel Koma Çiya Rozerîn, Nurhak, Seyristan, Roj, Seyristan dûra jî 2019 strana şey albûmê Mara Mara du CD ne. Erê. Yani du CD çekîne. Du CD'ên Di nava qepa de, erê. Di nava qepa de du CD hene. Wê rojê di rê de me guhdar kir albûma te yekemîn. Çi albûmekî soundê wî germ. Ne wisa ye. Rastî jî. Erê. Mazlum Murat me wê rojê di rê de me guhdar kir tê bîra we ne? Albûmekî pir germ e hên analog wextê analog de hatiye jê ama stranek gelek xweş e. Ew jî çûye rehmetê ez bawer im Mustafa Karaçeper çêkir. Mustafa Karaçeper. Ew jî însanekî Kurd bû. Ew li Kanada bû bawer dikim. Niha demên xwe yê dawî de nizanim li ku derê jiyan kir ama berê işte wextek hîn neçeme vê nebû. Ew piyasa Unkapanı dibêjin ya piyasa Unkapanı de Kurdê yek ji wan Kurd bû bi rastî cesaret bû ew sala 91 Abdî İpekçi Spor Salonu dibêjin ya Newroza yekemîn me li wir çêkir ew wekî hat bi cesaret bi min re saz lê dixist ew bû. Mustafa Karaçeper bû bi xwe. Tembûra wî gelek baş bû. Tembûra wê demekê bi rastî jî stêlî stîlekî bû yanî di nava saz de stîlekî bû. Arîf Saha bi xwe jî hemû ez bêjim ew mewalên ku dixwînî yan jî ji wî lêxistin zanin. Ew wisa saza bê bam. Ew yanî ew bingeh bingeha albûma min e yekemin wî çêkiriye hemû bi xwe çêkiriye. Me stûdyoya wê derxist. Nana piştre dema Unkapanı de pir albûm jî çêkirin. Albûmên wisa. Wê çaxê wana alîkariya me kir yani piştgiriya me kir em wê heqa û heqê wana jî wenda nekin yani. jî çêkiriye Belê. Canê Beytocan filan. Hîn saziyê me tune bû ew saziyên Kurd bûn. Bi rastî jî cesaret nîşan dida yanî çêdikir. Li gor te kîjan albûmê te wisa tu dibêje ev albûm tam li gor dilê min çêbû hene? Ez hemû zarok ew hemû zarokê min in ez ji hemû zarokê xwe hez dikim. Herî zêde tune ne giş eynî ne. Yanî gor min ez wisa difikirim min kedî min ji bo her albûm jî wek hev e yanî min zêde ked daye. Ez wisa ama wekek te got xwezila ew mecal hebûye ji bo min wek wext xwezila ew mecal hebûye wekî aborî me hîn zêde berhem tomar kirin. Yani me tomar nekiriye. Afirandin çêbû. Zêdeye jî. E, gelek zêde ye. Lê wekî tomarkirin kêm e. Ê min jî ez dikarim wê jî vekirî bêjim min karê din kirin. Yani min çar sal karê televîzyon kiriye ji ber wê min giranî nedaye ser karê xwe. Dema Roj TV. Erê Medya TV, Roj TV, ez bêjim Med TV min karê televîzyonê kiriye. Her wiha welatên din jî ez sê sala mam yanî Rojava jî ez gelekî mam sê sal nêzîkî sê sal. Yan çûndin û hatin û kar ew der kar ew der min hinekî karê din da pêşiya xwe. Ji ber wê ez hinekî min. Ê normal karê hunerî Tu bike yan tu bike neke ji bi rastî ji wext jî re çênabe sedem jî ew bû yani. Ama bi awayekî din mirov tecrûbe digire. Wekî din jî fikrê min e albûma ez nexwa min nedixwest ji wisa her demê hema şeş meha carekê albûmê çêkim ew daxwaza min hîç nebû. Min tim hez kir ku tiştekî ez amade bikim wekî berhem yanî bila hinek wext bigire ama tiştê mayînde be. Ne ji bo demê. Ez hîs bikim yani. Erê yani tiştê mayînde bi stranê min. Erê. Erê. Belê. Rast e em niha kîjan stranê ji bo guhdarvanê xwe? Meha derbasbûyî, meha şehîda şehîdên me yên nemir ez bêjim kalên me, pîrê me, rêvebirê me Seyîd Riza bû. Belê. Dardakirina wê bû ez dixwazim ji bo xatirê wê jî bîr bînim. Stranek ser wê bêjim Seyîdê min. Ebn Allah. Saet xweş, stranekî pir bi hest bû. Spas. Em Seyîd Riza bi bîr tînin. Çend hefte derbas bû lê dîsa jî em bi rêz bi bîr tînin. 15 û şazdehî ma derbas wê bû. Salvegera dardakirina wê bû. Erê. Em ê dest bavêjin kîjan herêmê jî bi rastî jî ew êş tê destê me. Yanî mixabin dibêjîn ez ji me re bêjin hûn çima tim wisa yanî ser derd û ser êşa dibêjin yanî jiyana me ev e. Ê wisa ye trajedî ye, Trajedî ye şer yanî e, ez herêma Koçgirî dîm êş e. Koçgirî wisa ye Koçgirî herêmekî coğrafyayeke qetlîam jiyan kiriye yanî dema Osmaniya de hatine qetilkirin dema Cumhuriyet de hatine qetilkirin surgunkirin û her wisa hemû herêmên Kurdistan de Tu ji Dersim bigire, ji Zîlan bigire, Agirî bigire, qetlîama Palo bigire, ne? Belê, her herêm qetlîam dîtine, rast. Niha yanî em tabî stranê me de rastî jî êş hene ew kene lê em Dîsa jî çawa ji min re jî dibêjin, ez jî enstrûmental ez pir çêdikim, ji min re dibêjin ya melodiyê we zêde negatîf in ya aslında dibêjim negatîf ne negatîf yanî êşe ku em dikişînin ya bi rêya muzîkê yan jî bi rêya ewkê nivîsê ancak wisa tînin ziman. Civak em bikin nekin jî hevalê me mo gotina bir neke em bikin nekin jî civak pêwîstî dibîne û ku dîsa moralîze be. Yanî rast e ew êşî me ne em êşî xwe tînin ziman ji bo wekî bellek dibêjin ya yanî wekî hafiza lazim e ku ew ê di nav stranê me de hestê me stranê me de ew ê wenda nebe yanî jiyan be. Lê her wisa jî em çi dibêjin halê heyê rewşa heyê çiqas zor û zahmet çi be em bi hestekê wekî strana rojbaş jî yanî Wisa weke Sûrûdan jî em dîsa ser piyan e, em xwe car car radikin yanî. Car caran di şeva de hevalekî dengbêjî dixwîne, dibînî xwe hazir dikin ji bo govendê. Ê me hinekî aliyê hestê hinekî tevlîhev bûye. Yanî halê me ev e, car car ew jî heye, ew jî heye. Lazim e em tabii ki. Şîn û şayî di nav hev de ye, rast e. Mixabin. Hevala Beser em vê carê jî em derbasî stranekî din bim tu ne royî. Ev jî stranekî bi rast pir hat has kirin. Dikarim ser wê jî hinek bisekinim. Yanî stranekî gelerî ye. Min dixwast min pir hewl da ku ez xwe bigihînim ev çav yanî. Ev stran gelerî ye, muzîk an jî gotin? Herêma Maraşê, navçeya Narli, stran jî wê herêmê, ez wê nizanim, ez zanim yanî baş zanim. Min televîzyonekê guhdar kir, kurikekî bernameyê çêdikî, bernameyekî herêmî wisa amatorî. Di wir de min guhdar kir. Ser riya wê şexsî jî min hewl da ku yanî ew stran ya kî ye, dibe ku beste be. Em navê wê binivîsînin. Ew mêrik jî yanî gelekî hewl da lêkolîn kir û got na wellahî got stranî gelerî ye. Min jî wisa gelerî nivîsand. Lê ew şirove yê min e. Yanî berê hatiye gotin ama wana wekî çi dibêjin reqs çêkirine wekî Ew jî pir bi lez çêkirine. Lez çêkirine ser govend, ritmê govend çêkirine ama min wisa qebûl nekir. Min got ew ruhê Bi vê aranjeyê, bi vê ewkê Ew ya me ye yanî ya min erê. Tune royî tune şevê bi rastî jî pir hat taskirin. Min nizanim min got belkî ev hatiye çêkirin ji nû ve hatiye çêkirin. Min nû tiştê ji aliyê me nû hat çêkirin. Na na yanî gotin û muzîk yanî. Na wala gelerî ye. Gelerî ye erê. Ê baş bû surprîz ji bo min. Em ew çax tune royî tune şevê ji bo guhdarvanên xwe pêşkêş bikin. Tune royî, tune şevî, çi boy te ko. Lê lê tu direvî. Tu ne rûyî, tu ne şevî, çi boy te ku lê lê tu direvî. Lê seba te ez bûme dî, vicdan bike carkê were, carkê were. Lê seba te ez bûme dî, vicdan bike carkê were, carkê were. Ki goyt çi bermekeve bi canımı lile limindar meke. Ki goyt çi bermekeve bi canımı lile limindar meke. ليس بعتي بمدي ذنبك جارك ورا جارك ورا ليس بعتي بمدي ذنبك جارك ورا جارك ورا. Tu ne şevi, çi boy te ku lele tu direvi. Tu ne şevi, tu ne rûyî, çi boy te ku lele tu direvi, tu direvi. Ah, tu direvi. Pir xweş bûna ev stran jî me bîst ku geleriye Eyvallah. Hin jî. Kêfa te hat ne? Tu dikarî rahat bêjî. Ama yani ew şirova şirova min e. Na na wisa ye şixwe. Erê. Ya ser rastkirina bi vê rengî bi vê şirovê yê min e. Ew aynê dişibe ew ki ew albûma Kawa de we strana Hewlsina bi hev re xwendibû duyet çêkiribû. Ew stran jî wekî mewal bû. Li wir hevalekî şivan şandibû, yani ne wekî ew dibêm şivantî dikir. Stranê gotibû wekî mewal bû ha. Aynî mewal ya me got em vî stranê mewal çêkin, çênabe bi vî awayî çêkin pir ewk tune bû, sîstema wî tune bû. Ew melodî jî min çêkiribû. Melodiyên hazir ew ê Husna. Yani orijinala wî qet eleqa wî tune bû. Rastî stranek pir xweş e. Îmkane be rojekî tu kawa di vê bernameyê de wî stranê jî bêjin. İnşallah. Erê em vay berwa çima na? Em ê bêjin. Niha stran hene lazim e ku ew hunermendên ku şirove dikin yanî bi dengê xwe ruhê wî stran derxe. Pir stranên e di nav gelê me de stranên gelekî xweş in lê şaş hatine gotin. Ez bi xwe yek ji wan kes im ku pir giranî didim, karê xwe de giranî didim ser wî ruhî. Gelek baş. Erê. Yanî lazim e em hinek tişta ji ser xwe de zêde bikin. Cem xwe zêde bikin. Bêrîka gel em digirin, keda gel e. Jiyana gelê a berê ji xwe zaten tiştekî destê me de heye yanî wekî klasîkên me stranên me yên berê ew bêrîka gel e. Ama gava ku em dest avêjin bêrîka gel lazim e em ser de tişta zêde bikin. Yanî aliyê baş de. Hem şirovekirin hem ji nûjenkirinê serrastkirinê de. Însan hene ku mesela stran hene ku hatine gotin ez hîç cesaret nakim ku carekî din ez wî yanî ez heqê wî bidim yan nedim. Tene bi dengekê tene bi dengekê ez bêjim dengbêja gelek stran gotine ez hîç cesaret nakim ku car din ez wî bixwînim yanî. Ev jî heye. Wê rojê min û Mazlûm me der vî derheqê de me nîqaş dikir. Ez a stranên 15 sal 20 sal berê hatine xwendin. Yani dema stranbêjekî nû dixwîne rastî jî gerek baş bifikire dema me wê rojê axaft Mazlûm. Yani heger hinek tişt hene mesela Mehmed Arif Cizrawî an jî Mehmed Şêxo, Hesen Cizrawî di wextê xwe de di nav bêîmkaniya de, îmkanetiyê de stran çêkirine, albûm çêkirine, îmkanê wan tune bû. Aranjeyekî çêkin, wisa qara duzen dibêjin ama wisa lê xistine û qeyd kirine an jî di şahiyekî de. Em karin stranê wan rehet rehet bêjin ama Beser Şahîn niha stranekî 15 sal berê xwendiye tu neroyê. Niha stranbêjekî nû rabe bêje ez vî stranê dixwînim û tiştek nexe serê. Hîç. Yanî rast e. Yanî gavekî ji wê baştir navêje di stranê de ez bim gerek însan Xira dikin. nexwîne. Belê. Xira dikin yanî bi rastî Yanî jî. stranbêjên nû, hunermendên nû ev ê vê wextê di wî alî de hinekî serwext bin gerek. Yanî dema stranekî dixwînin ya tiştekî bidin wê stranê baştir bixwînin yan jî gerek nexwînin li gor dîtina min. Ez bi xwe yek însan hunermend im ku gava ku dengên xweş ciwan bibîsim gelek kêfxweş dibim. Bo çi? Ji ber ku ew berdewamiya jiyana me ye di warê huner de. Dengên xweş, şiroveyên xweş û ciwan gava ku wisa derkevin ez gelekî kêfxweş dibim. Lê daxwaziya min ji wan ciwana wekî ku niha me anî ziman ser baş bifikirin û baş yanî bînin ziman, kedekê bidin. Daxwaziya min tene ev e ku bi rastî kedekê bidin li ser bifikirin. Rastî jî wana ew ked li gor dilî wana ye yan jî wer ku tê xwastin pêwîstiya wê stranê ji ew kesekî xwendiye ji wê çêtir e yan ne çêtir e. Rast e. Yan wê bidin ber çav ji ber xira dibe, stran xira dibin. Ê stranbêjên nû ji xwe niha tiştên stranên dixwînin ya salên notî ne ya salên heştêyî ne yan jî salên du hezarî ne. Demek di wê temê de demê de kedekî mezin hayet hatiye dayîn hem aliyê wê ewkê de nivîsandinê de hem jî aliyê muzîkê de. Yanî di vê demê de jî gerek stranbêjên nû hinekî kedê bidin. Yanî rastî jî keda ew ku rojekî de stran çêkirin na, hinekî li ser bişuxulin, xebatê bikin. Yanî ev jî pêşniyarekî ji bo Belê ji bo ciwanên me na stranên me yên otantîk dibêjin ya tiştên wisa gelerî otantîk ruhên wisa pir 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 girîng in. Yanî ew me diparêzin. Ew koka me ye, orîgînalîtêtê me ne yanî ew. Ama tiştên na ciwan didin ber xwe wekî hîp hop, wekî rap, wekî din tarzên din ew ji bo wan ne problem e. Dikarim çêkin. Lê çanda me, kelepûrên me yên orîgînal lazim e ser bifikirin re. Ji ber ku gava ku xirab e yanî ewqas ked ji bo çi ye? Ji bo jiyanekê Ji bo dîrokekê, ji bo çandekê. Warê stran jî ew gelekî barekî giran e. Sedî sed. Heval Beser, em niha strana xwe yê dawiyê bêjin û em gelek spas dikin ji bo beşdarbûna te bernama me yê yekemîn, bernama Aheng. Ez spasiya we dikim hevalên hêja, hevalê Memo, hevalê Mazlûm, her wisa hevalê Bariş, Murat. Murat. Murat Bakirhan. Bernama we serkeftî be, hêvîdar im wekî ku hûn hêvî dikin, wekî ku hûn ked didin bigihêje gelî me. Gelek spas. Her mal û mal Niha di nav erebê de jî guhdar dikin. Ez dikarim bêjim. Ne wisa ye. Bila were guhdarkirinê. Dîsa silavê rêzê xwe hemû gelê xwe dişînim. Serkeftin dixwazim ji xwe weş. Hevalên girtî. Hemû ye. Şervanên azadiyê. Em jî silav û rêzên xwe ji bo guhdarvana dişînin. Belê çar aliyê Kurdistanê rêzên xwe dişînin, silavê xwe dişînin. Bi stranekî stranekî tê dawiyê em ê bernameyê xilas kin. Heta bernameyekî din bi xatirê we bimînin di xweşiyê de. Em ê çawa az dikê? Zazakî Kirmancî? Kirmancî okey. Belê. Tengarozani hewlana Kirmanciyê Bervarozani girsana Mordemiyê Zengarozani hewlana Kirmanciyê Mordemiyê Kirmanciyê. Rozani girsana Mordemiye Zenga rozani hewlana Kırmancıye Berva rozani hewlana Kırmancıye Berva rozani girsana Mordemiye Kırmancıye Mordemiye. Kanya hora devdana Apaştiye Kanya hora naslana Mordemiye Kanya hora devdana Apaştiye Kanya hora naslana Mordemiye Kırmancıye Mordemiye Dünya dünya rozu roştiya Dengi vayrı Kırmancıya Dünya dünya rozu roştiya.